Li Rojavayê Kurdistanê Encûmena Gelan heye ku karê parlemanê dibîne. Yanî Encûmena Gelan weke parlemana Rojavayê Kurdistanê ye, ji aliyê Rêveberiya Xweser ve hatiye avakirin, yasaya hilbijartinên şaredariyan gotûbêj kir. Hevserokê Encûmena Gelan li Minbicê dibêje, yasaya hilbijartin û yekîtiya şaredariyan hate gotûbêjkirin, axaftin li ser hate kirin. Li gorî ragihandina Komîsyona Hilbijartinan a ser bi Rêveberiya Xweser ve roja sihê Gulanê yanî meha pêncan meha bê îsal hilbijartinên şaredariyan li Rojavayê Kurdistanê û navçeyên Rêveberiya Xweser bi rê ve diçin. Hevserok û endamên 121 şaredariyan şaredariyan belediyan têne hilbijartin, 50 ji wan jin in. Li bajarê Minbicê yê bakurê rojhilatê Helebê, Encûmena Gelan ser bi Rêveberiya Xweser li bakur û rojhilatê Sûriyê, yasaya hilbijartinên şaredariyan li gel aliyên peywendîdar gotûbêj kir. Civîneke yasayî ya Encûmena Gelan li Minbij û gundewarê wê hat lidarxistin. Tê de yasaya hilbijartina şaredariyan û yasaya yekîtiya şaredariyan hat gotûbêjkirin. Di vê çarçoveyê de pispor û zanayên yasayê yên Encûmena Zagonsaz bo vê pirsê hatin vexwendin. Hemû bendên girêdayî her du yasayan hatin gotûbêjkirin û ji aliyê pisporan ve hatin şîrovekirin. Li gor Komîsyona Hilbijartinan ser bi Rêveberiya Xweser roja siyê Gulana 2024 an hilbijartinên şaredariyan li Rojavayê Kurdistanê û navçeyên Bakur û Rojhilatê Sûriyê tên kirin. Hevserok û endamên 121 şaredariyan bi rêjeya ji sedî pênciyê ji jinê re tên hilbijartin. Mesîret el-întixabat înşaellah seyekûn urs wetenî. Pêvajoya pêkanîna hilbijartinan li Minbic û gundewarê wê dê destpêka proseya demokrasiyê be û destpêka pêşveçûn û geşbûnê be di pêvajoya demokrasiyê de. Em bi hêvî ne hemû welatî beşdariyê di van hilbijartinan de bikin û dengê xwe bidin û mafê xwe yê demokratîk bi kar bînin û nûnerên xwe hilbijêrin da ku dengên wan bigihin cihên berpirsyar. Bajarê Minbicê li gel sê nehiye û 285 gundên xwe li ser rûberê 5000 kîlometre dûca nêzîka 900,000 kes li wan dimînin. Ji 2016 ve di bin kontrola Rêveberiya Xweser de ne. Niha di warê dabeşkirina îdarî de yek ji heft kantonên Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê tê naskirin. Lolo Xan, Rûdaw. Li parêzgeha Osmaniyê, parêzgeheke Tirkiyê, bi heceta endametiya YPG'ê xortekî ji Rojavayê Kurdistanê hate girtin. Cendirmeyan ew kes li taxa Selîmiyê girtin, taxeke Osmaniyê. Navê wî eşkere nekirin. Lê navê wî bi du tîpan dane nasandin, êm û je. Her wiha dîmenên wî jî belav nekirine. Di van demên dawî de gelek kes hatine girtin, sûcê wan jî ew bûye ku pêwendiya wan li gel YPG yan jî PKK hebûye yan jî endamên YPJ bûne. Li parêzgeha Wanê jî li Bakurê Kurdistanê hefteya derbasbûyî 63 operasyon li dijî koçberan çêbûn. Di wan operasyonan de 204 koçber hatine girtin. Li Tirkiye û li Bakurê Kurdistanê di van demên dawî de hêzên emnî Zexteke gelekî mezin li ser koçberan kirine, li ser hev operasyonan pêk tînin. Parêzgariya Wanê jî ragihand ku xebatên rêgirtina li pêşiya koçberên neyasayî û qaçaxcîtiyê û bazirganiya mirovan berdewam dike. Gelek ji wan koçberên ku hatine girtin xelkê Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê ne.